Ez ê behsa 25 milyon. No no. Behsa ne sal. No. Telefonu mazlum yok nani yok küçük emmi dan sen sağ ol. Evet. Îro civata me ya Meclisa Wetanî Kurdî ya Dêrikê civata yani ya heyvane bî. Wê civatê de em heval hemî hazir bîn û me bernamecê xwe mehlera civatê jî me danî. Me teqyîma karê xwe yê di xîlalê 2023 çalakiyê xwe me li vê meclisê ser mistewa mantiqê me kir. Û me hazirî kir û sala 24ê em xwe amade bikin ji hemî çalakiyê xwe re û xebata xwe re bi şiklekî welê munezem û hevgirtî û em xebatê bikin û bişopîn li ser nehca meclisê û ser bernamecê meclisê û ser biryarê meclisê. Eno meclis ew e ku temsîla miletê me dike li hundirê Sûriya de û ji derveyê Sûriya de û di mehafilê dewlî îro me temsîl dike. Em ê alîkar bin hevdû re, em ê berdewam bin vê xebatê de heta em mafê miletê xwe pêşerojê çi.